Doug Stone dikare bi saetan di stûdyoya xwe de kar bike bê ku bê westandin û bêzar bibe. Karê bi çerm re ji bo wî mîna dilxweşiyê ye bêtir ku bibe kar. Berî sê salan wî karê xwe wekû peresterê rewşa awarte berda ji bo vala bibe ji karê çerm re. It's a risk. Ev e cihê tirsê ye ku tiştekê here mezin e di jiyanê de, karekê jê hez nekey têk biçe. Çima wê nebe karekê tu jê hez bikî û tê de serkeftî bî? Ji bo Stone valabûna bi temamî ji vî karî re derfetek e ku derbirîniyên xwe bîne ziman, vê teknîka han ya ku li ser helavê kar dike. It is a retro Victorian. Ew tişteka mîna rastî ye ji dema Victoria, ku çawa ez teknîka wî demî bi kar tînim. Bi hêza helmê û tûcê tiştên ciwan diafirînim. Inger Tablot performansa ya ku rola Zîn distîne û berhemên Stone li xwe dike û şan dide. Wekû tê zanîn ku Zîn rêzefilmek bû di sala 1990 de bi navê Zîn Şahbanoka Wêrek hate belavkirin. Perçeyên sîng, mil û yên piştê rêdan ji filîmî wergirtîne ji bo bikaranîna wan. Hunermend Stone alîkariya wê dike bi lixwekirina berheman. Ev kalan ya şor yê rastî ye ku ez dikarim şora xwe têxim û herim û werim. Ew li ser pişta min e, bi asanî ez karim bi kar bînim. Ev berhema bi navê Steampunk karê li ser çerm amade dike û diyar dide ku ew ji nîgara li ser kaxezê dest pê dike. But then I take, you know, piece of paper, cut it out. Belê ez kaxezekê tînim li ser nîgar dikim, dawiyê qut dikim û çermî li gora wê durist dikim. Gava din boyakirina wê ye. Di her beşekî de ji karê wî Stone bi şêweya xwe ya taybet dike û ji xwe razî ye ku ew hunermendekî xwezayî ye. Li dû wê ew perçan tev de bi hev re dîtîne da ku têkevin şêweya xwe ya dawî de. Di demên dawî de Stone li ser înternetê berhemên xwe yê bi dest çêkirî difiroşe. I have a 3D printer. I have a computer. Çapkirina min ya sê alî heye. Hindek hunermend lêzerê bi kar tînin bo birîna çermî. Lê ez bi destan dikim û kompûter alîkariya min dike. Hunermend Doug Stone dibêje, kesayetiya wî û hestên wî dihêlin ku berhemên wî taybet bin. Her wisa jî ew kêfxweşiyê didin wî ku ew ti carî di karekî dinê de nabîne.